Bînerên Şar Press êvara hewa baş bîtin. Helbete li parêzgeha Dûkê jî hemî amadekarî hatine kirin ji bo hindê ku sersaleka ciyawaz bi rê ve biçîtin. Ev cihê na eslî jî amadekariyên temam hatine kirin piştî demekê dî di ahengeka mezin ya cemawerî bi amadebûna jimareka hunermendên berniyas hête esas kirin. Em bizanîn kar û çalakiyên ev şeve bi şêweyekî giştî di nav senterê bajêrê Dûkê de dê çi bin? Mamosta Hesen Fetah peyvdarê Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî Hunerî li parêzgeha Dûkê dê mêvanê me bîtin. Mamosta ev demê te baş bîtin. Bizanîn çi gorankariyek di bernamê hewê ev şeve de hatiye kirin. Spas kak Nîçar bo hazirbûna we jî digel me de. Amadekariyên me temam in. Ew amadekariyên bêjîn teknîkî û hunerî jî wekû ronahî wekû teknîka dengî hemî amade ne. Em çaverê demjimêrê destpêkirinê dikeyn. Xweşhalî jî ve bêjîn germ û guriyeka baş hêjta nêzîkî sê demjimêra mayne bo ahengê xelkekî zorê hazir e. Ev jî ku roja du mahiyê bû ew bazarê hatiye vekirin gelekî germ û gur bû. Dîsan jî bêjîn ku ev bizave jî hatiye kirin kumeka saziyên vî bajêrî milê xwe daye ber. Li destpêkê ku piştevaniya Doktor Elî Teter parêzgarê Duhokê bû, şilayê me wekû Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî û Hunerî, gel Rêveberiya Giştî ya Geşt û Guzarê, digel Sendîka Hunermenda û digel Serokatiya Bajêrvaniya Duhokê û hemî layenên dijî hemaheng bûn ji polîsa, ji asayîşê, ji hatinûçûnê, ji bergiriya bajêrî, ji Rêveberiya Giştî ya Karebê, ji tîmên saxlemiyê yanî bêjîm berheviyeka baş hatiye kirin û hîviya hengeka xweş û bêjîm gor ew plana me bû danayî ku ev şeve jî derbas bibîtin û dîsan jî em bişên di vê ahengê de rûyekê ciwan û keltûrekê ciwan û ew caniya Duhokê hey nîşa mêvanê dixwe û xelkê amade bûyî bidin. Belê çi hunermendên berniyaz dilbêre amade bin? Belê hindek gorîn hatine kirin yanî pêştir me got bû demjimêr neh dê dest pê ket demjimêrekê hatiye pêştir dê pêştir dest pê ketin. Hunermend Mihemed Taha Kireyî ye, hunermend Hildan Mihemed Elî ye, hunermend Ajvan Ferec e digel grûpekê muzîkê. Dîsan hunermendê milî yê stran û dîlanan İsmaîl Siyadî jî hatiye zêdekirin. Di heman dem jî de ji ber ku dê grûpên geştyarî digel me de beşdar bin, hunermendekî Ereb jî bi navê Emar Sefîr ew jî dê di birgeyekê de hindek stranên Erebî pêşkêş ket. Belê ji bilî ahengê çi çalakî dît nav xelkî de dê hêne kirin? Bêguman di nava ahengê de dê çendîn surprise hebin yanî diyarî li ser ew kes hazir dê hêne belav kirin dîsan jî bêjîn gel xulekên guherîna salê ku çîne 2024 de dê yariyên agirî hêne bilind kirin yani dê surprisên xweş nava ahengê de hebin. Zor spas. Belê wekû mêvanê me jî amaje pê kiriye elbette hemî amadekarî hatine kirin piştî demekê dî ahengeka cemaweriya mezin li senterê bajêrê Duhokê bi rê ve biçîtin.